Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we bê, li ser ehlê we bê û li ser temamê musulmana bê înşallah. Îro careke dîtirê ji bernama hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam em we li benda hevdû ne, li huzûra hevdû de ne. Em şîretê pêxemberê xwe bi hev re leva dikin. Xuda Teala me bigerînê ji wanê ku guhdarî dikin û bi van şîretê hanê ki heyata xwe dimeşîn înşallah. Hinek tiştin jî hene gelî temaşevana dibine sebebê xezeba Xweda neûzû billah Xwedê muhafaza bikê û lehneta Resûlê lehneta melaîketê Xweda yani hinek emelên hene li gor hedîsa Resûlê Xweda digel ku di nav me de zehf piçûk in bê ehemiyet in bê tirs em wanakê dikin ema di dînê me de Di muqabilê wê de çi ceza heye? Neûzû billah xezeba Xweda heye û haşa laneta melaîketa heye. Hewqa tehlûkekekî mezin e û em net ferqa wê nakin. Yani di heyata xwe de di rojê de belkî ku îmkan ji me re çêbê em sed carî va tişta dikin û ne xema me ye jî. Ji vê tehlûkê em dixwazin hevdû şiyar bikin. An Wathilete min el-Esqaî Semî'tu Resûlallahî sallallahu aleyhi ve sellem yeqûlu Dibê min ji Resûlê Xweda seh kir digo Men ba'a eyben lem yubeyyinhu lem yezel fi meqtillahî ve lem tezelil melaîketu tel'anuhu. Euzu billah. Dibe çi kesê ku mana hedîsê ev e çi kesê ku malekî tiştekî bifroşê û kêmayî qusûrê wî hebin wî malî de qusûr hebin û wa qusûra ê ku dikirê ji wa re nebêjê û tevlî wa qusûra bidê Ew ti cara ji xezeba Xweda xwe xilas nake, daîma Xweda xezebê lê dike, jê aciz dibe û melaîketê Xweda lanetê lê tînin. Neûzûbîllah. Yanî ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê menfeetekî dunyewî, ji bo xatirê yanî çend qurûş perê zêde Ev musîbeta hanêkê mirov ji xwe re dikirê. Yani hinga mirovê nake dikin ne ku ji bo te dî carna hinek insan hinga ku ticaretekî dikin perekekî zeh mezin di wê ticaretê de heye ji bo xatirê vê temakariyê dike û cara tiştekî bi milyonekî difiroşê ew tiştê ku fiyetê wî ne milyoneke qusûra wî hebê û tu wê qusûrê nebêjî ew jî eynî weke wê nake. Yani Netîcede ev di vir de pêxemberê Xweda dixwazê exlaqekî hînî me bike. Ew exlaq gava ku çênebe bi insan re îro di tiştekî biçûk de wê vê bike û sibê di tiştekî bastir de jî wê çê bike. Ji ber wê na gereka insanê Müslüman ji vî exlaqê werê paqijkirin. Muhim olan evana kiya. Gereka werê şûştin. Çünkü ku ev exlaq ne ranebê Ev însan çi firset keve destê wî de wê însanê dîtirê bixapînê. Mesela ticaretê ha em hemî em hemî gelî temaşevana di heyata xwe de günlük heyata xwe de em ticaretê dikin. Heya me jê tune ye. Yani hûn ê çi nanekî kirin hûn ticaretekî dikin. Yek dikirê yê dîtirê jî difiroşê. Qarşılıklı ticaretek tê kirin. Were herin eşter bim çikolatekî bikirin. Hakeza hûn ê herin kîlokekî fêkî bikirin bi vî şeklê hanî ye. Yani hûn ê herin cilekî bikirin, hûn ê herin erebekekî bikirin, hûn ê herin xanîkekî bikirin vesaire. Artık çiqa mezin be çiqa biçûçik be. Günlük olarak heyata me de ev tişt her roj çêdibin. Îca eger ku ev tiştê ku daîma di heyata me de na û daîma têne tekrarkirin Mirov xwe ji tehlûkê wê na muhafaza nekir. Wê manê de exlaqê yani ku Xuda jê hez dike ka çi ye? Mirov hey jê nemîne xwe bûye exlaqê Xwedî exlaq neke wê ewana daîma wê xetayê bi mirov bidê kirin. Û ev xeta hanêkî hem wê bibê sebebê xesareta axireta mirov, hem wê bibê sebebê zilleta mirov di dinyayê de. Çunku hinga ku mirov gunehekî dikê, ew guneh ne sadece dibê sebebê çûna mirovî cehennemê weya dûrbûna mirovî ji cennetê. Yani tiştekî ku Xudayê Teala li ber me men'e kirî bê gelî temaşevana, tiştekî ku Xudayê Teala gotiye filan tiştî nekin, em vêna daîma tefekur bikin, di wir de hem ji dinya mirov hem ji axireta mirov re zerar heye. Yani manewî olarak, maddi olarak di wir de çi heye ji mirov re zerarek heye. Mirov pê zelîl dibê, mirov pê dişkihê, şerefa mirov pê dikeve nav dest û piya de. Mesela weke diziyê. Misalek hînga ku diziyê dike, diziyê şeklê diziyê îro zehf zehf zêde bûne. Bi çi şeklî dibe bila pê. Gava tiştekî ne heqê wê bû, bê heqê xwar ew şeklekî diziyê ye. Ew insan hînga xelk pê dihisin şerefa wî dişkehê di nava toplumê de eger ku tabî hiş xwe kirî bê û eqlê wî li serî wî nake bê va tiştê hanêkê dişkehê şerefa wî dişkehê ticarî kariyera wî nake bi tabîra îro dişkehê vesaire Nava toplumê de piçûk dibe. Û heta dibe sebebê fitnê mezin, heta dibe sebebê ez te re bêjim şer û pevçûna, heta dibe sebebê îflasa wî, heta dibe sebebê vesaire. Û ji xwe ya axiretê hê meztir. Yani ku mirov di ticareta xwe de vî exlaqê îslamî bi xwe negirê hem dünyayê de hem axiretê de mo zarar dike. İslam gelî Müslümana, gelî temaşevana İslam izzet e izzet. Her tiştê wê bi izzet e. Her tiştê wê izzetê dide insan. Çünkü ew emrê Xuda ye. Xuda bi izzet e. Halî li her talîmatê Xuda da izzet heye, şeref heye, siyanet heye, xweşî heye, huzur heye. Ji ber wê na ê insan jî en mexluqatê bi qîmet e li cem Xuda. Xudayê Teala ji bo ku ew mexluqat ji bo xatirê ti menfeetê dunyewî neşkihê, şerefa wî kêm nebê, izzeta wî kêm nebê, wî muhafaza kiriye, wî muhafaza kiriye bi exlaqê qenc. Bi emr û nehyê xwe adeta emr û nehyê Qur'anê bûne weke sûrekî, bûne weke qel'eyekî ji bo ku insan muhafaza bike. Ji çi muhafaza bike? Hem ji musîbetê dunyayê hem ji musîbetê axiretê. Ji bo ku muhafaza bike Qur'an qel'eye, sûre, muhafaza ye ji bo insan. Qur'an û sunnet ji bo vê nakêne. Îca hinga ku insan xwe bi va zirhê hanêkê, zirhê ayet û hedîsê, zirhê Qur'an û sunnetê hinga ku insan bi va telîmata xwe muhafaza bike, xwe quşatmiş bike, tiştek zarar nadiye de. Şeytan jî nikarê zarar bidiye de. Şeytan ji ê bêmuhafaza re hicûm dike. Yani vê hinga ku bixwazim yekî re neyartiyê bikin, ê zeîf kîjan bê û hicûmî wî dikin. Cara di belgesela de hûn dibînin. Hinga insan yani mesela va canawara va heywanê mesela em bêjin li çol û çiya hinga ku hicûmî mesela keriyekî heywana dikin En ê piçûk, en ê bêsawirma, en ê ez te re bêjim bêquwet çi ye ewil berê xwe didine wî nakê. Veya wîna bi têxine wî halî de hên wika dixwin. Mesela tu meyzêne garanê dewara hene, garanê paza hene, garanê kuvya hene. Gurekî hicûmî wana kê dikê xwe li nav wa dixê berê yekî ji wa diveqetînê. Berê yekî diveqetîne. Ew bi şeqekî ve diçin, eva dê bi şeqekî ve diçe û didê pey, didê pey.